Çend zivistan çû ji emrê me. Wek çûyîna te dilê min e cemidî. Bara bû, behoz rabû, ez netewiyam. Bi çûyîna te ez kal bûm. Çend şeva asîman bêstêrîk bûn, lê yek jî ne wek çûyîna te tarî bû. Min çend goristan dît bêdeng, lê yek jî ne wek çûyîna te bêdeng bû. Min 100 sal kir, 1000 sal dijî bikim, derd û qehrê bikişînim bidim hev, nabe wek nêrîna te ji min guherî. Ez ê bimirim, sedqa çavê xwe tu ji min kêm bikî.